Wezîrê Bergiriya Tirkiyeyê Nûridîn Cankîlî îro roja Înê ragihand, topbarankirina Efrînê ji aliyê Tirkiyê ve destpêka proseya leşkerî ya Tirkiyê li Efrînê ye. Cankîlî di hevdîtinekê li gel kenala El Xeber ragihand, Tirkiye sîstema xwe ya rûbirûbûna mûşekên dijî tankan ji bo şerê wê li gel PYD'ê bihêz dike û serbar kir ew ê hemû torên terorê li bakurê Sûriyê tune bikin. Ajansa Reuters jî li ser zarê Cankîlî belav kiriye, proseya Efrînê wê dest pê bike û opozisyona Sûriyê ya miyanrew wê di wê proseyê de beşdar bibe. Nûridîn Cankîlî Wezîrê Bergiriya Tirkiyê ameje kir, peywendiyên wan li gel Rûsyê ji bo proseya Efrînê berdewam in û Rûsyê wê hemû hêz û serbazên xwe ji Efrînê bikişînin ku Rûsye ta niha helwesta xwe ji daxuyaniyên Nûridîn Cankîlî re negihandiye û ne jî axaftinên wî nerast kiriye. Sebaretî gefxwarinên rejîma Esed, Cankîlî got, Tirkiye baş dizane ku karîna rejîma Esed ji bo cîbicîkirina wan gefan bêyî alîkariya ji hêzekê derve nîne. Wezareta Derve ya Amerîkayê jî ji aliyê xwe de daxwaz ji Tirkiyê kir ku bi ti proseyek leşkerî li Efrînê ranebe û daxwaz ji Enqera kir ku giringiyê bide şerê rêxistina DAIŞ'ê ya terorîstî li deverê. Hîdz Nauert, berdevka Wezareta Derve ya Amerîka di kongirekî rojnamevanî de got, Ew daxwazê ji Tirkan dikin ku bi tu pêngavên leşkerî dijî Efrînê ranebin. Berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Rayan Dîlon di daxuyaniyekê de gotibû ku ew li Sûriyê tekeziyê û giringiyê didin şerê dijî DAIŞ'ê û tenê ji bo wê yekê ew alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk dikin û sebaretê Efrînê ew di peywendiyê de ne li gel Tirkiyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu ragihandibû ku ew bi tu awayekî hebûna artêşeke terorî ser sînorê wê bi Sûrî re napejirîne û ew ê dê derbasî Efrîn û Minbicê bibin û di hemahengiya xwe de li gel Rûsye û Îranê wê berdewam bin.